Gelî birayê bisilman, meseleke fiqhî, meseleke şer'î, meseleke tête gotin xasatan daîmen û her sal û li vê munasebeyê ka ez mewlîda Pêxemberî aleyhî selatû weselam dirist e, dirist nîye, bîd'e ye, heram e, şirk e, çi ye? Mixabin kafir me yê têlayn, mucrim me yê têlayn, muşrik me yê têlayn, dijatiya ew ê vî dînê dikin me xili têlayn. Munasebatê bêdînî serê salê dibînî diçilihêt, munaseba Newrozê, munaseba filan, bêvan îla axirî, Me xira hêlin û newirîn poxvîn. Dihêyîn zimanê xwe haşa dirêj kin mewlîda pêxemberî. Eleyhî selatu weselam. Mewlîda pêxemberî cîda lê dikeyn û yê dîkeş xir meyî têlin. Şûlêt besît dihên mazin keyn û şûlêt mazin yêt kufr bewah tê de me ya hêlê xwe dê pişêtê. Nav ve çêtir e. Hema xwe sitare bike. Nanê xwe bixwe. Îla axîrîhî. Gelê birayê bisilman. Em destpêkê dibijîne wan kesan. Ew ê men'a mewlîdê dikin û dibêjin bîd'e ye û dirist nîye, em re'ya wan dayînine ser serê xwe û heqîş em bijînê tu yê heqî. Êk bêjî bîd'e ye û dirist nîye ez nakim, em bijînê dirist e. Re'ya te ji cihê xwe de ye û em îhtîrama re'ya te digirîn û te ji delîlê xwe yê hey bes belbelê çêneke. Bes belbelê çêneke û mezin neke. Tu nakey ser serê min tu neke. Û te re'ya xwe ya hey dirist e re'ya te. Ew ulema et wekî te dibêjin ew jî dirist in û em xulamê wan ulemayî ne. Çi Ebdilezîz ibn Baz bî çi êdî bît em xizmetkarê wan ne. Her ê xizmeta vî dînê diristî bikin. Bes nefsê wexit de dibîjinê muqabîlê wê re'yet ulema et mezin et heyn. Ku beyan dikin mewlîda pêxemberî dirist e. Çawa em îhtîrama te digirîn tu jî îhtîrama ku şiûra van bisilmana bigire. Ku yê mehebbet û şewqe nizanî di çiket bo pêxemberî. Ê ket van rêket mehebbeta pêxemberî divê hindê ket. Ku ulema beyan dikin wekî Ibn Hecer el-Esqelanî. Ibn Hecer el-Esqelanî ne alimekî besît e. Ne zanayekî besît e. Bes em qedrê wan ulema nizanin. Ku beyan diket mewlîda pêxemberî aleyhî selatu weselam Hindek şûlêt baş têne kirin hindekêt xirab. Tu yêt xirab neke yêt baş bike bêjit gelek baş e. Bes tiştê şirk û şîre û filan û bêvan têda nebê çi muşkile têda niye. Çi muşkile têda niye. Ulema beyan dikin Ibn el-Hac el-Malikî nefsê tişt ku yê mutemessik bi sunneta pêxemberî beyan diket wextê pêxember bêjît suala pêxemberî hatiye kirin sebeba rojiya te duşembiyê ya Resulullah çi ye? Gode zalike yewmun wulidtu fîhî we fîhî unzile aleyh. Vê rojê Xwedê ez ê dayim, şukir bo Xwedê ez rojî dibim. Îden bêjî tu texsîsa vê hindê bikeyî bi karekî, bi emelekî, bi şûleka ew çi muşkil tê de niye. Men senne fîl îslamî sunneten hesene. Çi muşkile tê de niye. Zadekî çêkey, rîn nexwar pêk ve ser mehebbeta Pêxemberî aleyhî selatu weselam. Tiştekî tewzî bikey. Bes nefsê wexit de dibêjîn ya hema muhîmtir wextê rînê xwe rij behsî sîreta Pêxemberî. Behsî exlaqet wî, behsî wefadariya wî, mucîzet wî, di çawa dîv Pêxemberî eleyhî selat ku wexteke xaseten bi taybet em beyan dikeyn vî wexteyî de ya pêtiviye her munasebeka dînî em hey keyneve wextê xwe de heke ez Siûdî. Bûna Pêxemberî eleyhî selat weselam tu Pêxemberî li bel xelkî şirîn key. Ibn Hecer el-Esqelanî dibêjîtin, Gelek rengê mewlidê dikin. Hindek tiştê di bîd'e xeltê de diket. Hal çin û reqsin û jin ku zelam têkel dibin reqsin. Gotî hinde tiştê di baş jî têne kirin. Ev hêşta ji kevin de Xudanê Fethul Barî şerha Sahîhul Buxarî bijî ten hinde tiştê di baş jî dibîştekê wa tiştê di baş bikin çi tê re nîne. Heke tiştê xirab Îmamê Şafiî dibêjî du new'ê di bîd'ayê teyn. Bîd'eka hey muxalifî Quranê ye û sunnetê ye û etherî ye û îcma'ê ye. Ew bîd'a dalalet e û cehenem e. Û bîd'eka hey dibêjîn muxalifî çi ji vana nîne. Mîhrab nebû wextê Pêxemberî aleyhî selatû selam. Sehabiya û bisilmana îxtîrah kir, gotî heke mîhrabê çêken dê rêzeka dijî li cam'ê zêde bît. Îmam dê çite di mîhrabê de nivêjê ket. Wextê Pêxemberî nebû aleyhî selatû selam. Gotî walla ve xweş wele. Terawîh nedikirin cemaet. Îmamê Umer kom kirin cemaet û îmamek dana û gotî walla ni'metil bid'e. Wallahî xweş bid'e ye ev e. Pêxember dibêjît aleyhî selatû selam Men senne fîl îslamî sunneten hesene felehu ecruha we ecru men emile biha îla yewmil qiyame. Heçê tiştekê baş bît xêra bisilmana da bît. Xêra îslamê da bît. Quran ser perêt cildê hiştirê bû û dara bû. Ebûbekirî gotî eva wisa li mala dê berze bîtin, da cem'e keyn. Gotine Îmamê Uthman, Quran. Xelkekê niyê tête îslametiyê de û herêk bi qîraekê dixînîtin û bi Qurana hatî bi heft qîraeta, hindek rîwayeta bi deh qîraeta. Û ew qîraet jî xir Xwedê digotîn bo pêxemberî û sehabayê ji ber kirîn û nivîsîn. Yanî qîraa yanî lehce. Lehcêt ereba. Û hemî Xwedê difirê kirîn. Got ne Îmamê Uthman heke tu îlacekê nekey, di zemanekê ji tî încîlê dê bine 20 încîl, 24 încîlê teyn nûke. Gotê çi bikeyn? Gotê hema ser êk qîrae em ummetê cem ikeyn, baştir e vê dê hemî nizan qîraetê dî û ev mishefê dîtir em sujîn. Sehabe hemî kom kirin, gotê hîn hemî li gel vê reyê ne, got gelek xweş rey e. Ev pêxemberî nekiriye eleyhî selatû selam. Hinda sehaba xwe eciz kir. Çawa Xwedê qîraetek bo me got bît û pêxemberî selatû selam me ji devî wî zanîbît û me bi xwe nivîsîbît û me ji ber kiribît, hîn ev rû keb sujin. Sehaba gote wî sehabeyî, sehabî hemî dibînin ev tiştekî baş e bo îslamê. Îna wî jî Qurana xwe da ve. Hemî sotin bes eva vê gavê destê me da hêla. Gelek şolekê baş bû. Bîd'e bû ev e. Bes bîd'eka gelek gelek di xêra îslamê de ye. Ev lewma Îmamê Şafiî ev zanayê mezin got du bîd'eyê teng. Bîd'eyek hinde cara ya muwafiq e, di xêra îslamê de ye. Êk jî ne ya muxalif e û û naçibîtin. Dê em bona pêxemberî çi keyn eleyhî selat selam dê zixta li xwe deyn. Dê di hal çîn û û dê dê eqlê xwe ji dest deyn. Dê reqsîn. Ne, dê behsî pêxemberî keyn eleyhî selat weselam. Di viyana wî dila da.